Li Diyarbekirê şîraniya xelek beşek ji çanda xwarinê ya bajêr e. Firoşkar û welatî tînin ziman ku şîraniya xelek ji ber ku erzan û xweş e di meha Remezanê de jî yek ji wan berheman bû ku herî zêde dihat kirîn û firotin. Lê ji ber giranbûyîna fiyeta êdî welatî nikarin şîraniya herî erzan jî bibin ser sifreya xwe ya fetarê. Murat Yüksel 23 sal e ku li Diyarbekirê şîraniya xelek çêdike û difiroşe. Tîne ziman ku tu car serdemeke wiha nedîtiye ku welatî nikarin vî şîraniya jî bistînin. Ma sıkıntı ti seni vay zaf ama. Yani malzeme bi vay mahin yeşkin malzeme bi idare bi zahmet. Yani mazara xu pay benar. Piya vay milati nele mesela hakkı şu belki ser dise tam kile çene ku habe çene ku mavin din raşin periçini. Yani piyar sıkıntı ya. Yani en durum ina mahit değil. Allah hayır kır. Welatî jî balê dikişînin ku ji ber giranbûyîna berheman nikarin pêwîstiyên xwe yên serekî jî bibin ser sifreyên xwe yên fetarê û her diçe hêza wan ya bi cîhkirina pêwîstiyan têk diçe. Şaban Karasakal jî bi hêviya ku şîraniyê xelek ku tameka wî ya zarokatiyê ye ji bo fetarê bikire tê ber dezgehê. Lê piştî ku fiyetê dipirse jî fiyet giran tê û nikare bikire. Ê wala fiyata wî pir e bona wî me nesand. Em piçikî xwe da vê tatlî em pir xwarê îja em hez dikin bona wî em digirin. Yani helqa tatlî meşhur e Diyarbekir. Berê mesela erzan bû ana her tişkî paha bûyî ew zî paha bûyî. Yani ew zî heqlî nin. Ana şeker bû wa çûyî torba wî 80 milyon. 800 milyon. Ê ana mecbur ew zî zêde dikin fiyata wan. Firoşkar û welatî balê dikişînin ku welatiyên berê şîraniyên wek baklava, kadayîf û her wekî din yên girantir distendin niha tên ji bo fetara xwe şîraniyên xelek distînin. Welatiyên ku pêwîstiya xwe ya şîranî bi şîraniyên erzan didîtin jî êdî nikarin şîranî bikirin. Kîloya şîraniyên xelek heta heft meh berê jî bi 15-20 lîra bû. Niha kîloya wan bûye 30-40 lîra. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.